Silav û rêz ji bo hemû bînerên Kurdsat, hûn ser serê min hatine, ser çavê min, ez gelek pê kêfxweş bûm. Stranbêj Nazdar mawekî dirêj e, boçî dûr e li çavên kamera ne tiştekî tu bername û kanal tiştekî. Belê. Wela ez her tim di xizmet de me û bernameyê xurt û baş bo min tên. Ez her tim amade me, min gelek bername jî kirine. Bes vê fetirê ez pêtir bi şolê klîpan vebûm, stranên nûn vebûm, bi ahenga vebûm. Bes bernameyên baş û xweş werin ekîd ez di xizmet de me, dê wan jî kem. Te basî stranên xwe kir, li van dawiyan te hindek stran bilav kirdin. Belê. Tu pîçek behsê wan stranan bo me bike ku çi bûn, te çawa biryar da ev strana bidin? Belê. Stranên min van dumahîka hem stranên soranî bûn hem jî kurmancî bûn, behdînî di nav de hebûn. Min ristê straneke gelek dirêj yê mamosteyê Nemir Mihemed Îmamlî gotin ku bi rastî min wek du trak belav kirin, her yek ji wan traka jî bi çarpênc stran dihate girêdan. Ez dixwazim strana nû bikim, stranên kevnar nû bikim û gelek keyfa min jê re têt. Ew hêvîdar im bi awayekî can xwendibê û xelkê me hijê kiribin. Wekî dî jî stranên folklorên Behdînî her tim berdewam in. Ez dixwazim tiştên kurdewarî, tiştên xweş û baş û ciwan ji bo bînerê xwe pêşkêş bikim, ji bo guhdarvanên xwe pêşkêş bikim. Ji ber hindê jî ve çar pênc klîpên me belav bûn bi vî awayî. Bes wekî dî peyv û awazên min jî gelek stran hene ku projên pêşiya me de ez ê wan jî pêşkêş bikim. Gelek baş e. Me dît li sosyal medya te li Silêmanî bûyî ma wê berê. Belê. Tu bi niyazî çi bûyî, çi dikir li Silêmanî? Projeyê tê hunerî hebûn an tu bo şolîndî çi bûyî? Belê. Ev xwe hemû şarê Kurdistanê şarê min in û ez li wê dê gelek xwe li mal dibînim û gelek caran ji bo sefre jî ez diçime Duhokê, diçime Silêmaniyê, diçime Amêdiyê, diçime Akrê. Vê carê çûne min e Silêmanî bo hindek Şûlên reklamê yên hunerî bûn. Bes ekîd min li ber e ku pêşerojê de ez hindek ahenga jî li Silêmanî bigerîn. Ez gelek kêfxweş im bi piştgiriya gelê Silêmanî û min demek kurtê min hebû ku li nav bazarê jî çûn û hatin min kir. Min gelek cumhurê xwe dîtin, me gelek resim pêk vekişandin. Ez spasiyê xwe ji wan re dişênim bi rêka we. Zor baş e. Çi peyamêk tê bo hewadaran li Silêmanî? Peyama min ew e ku ez gelek pê kêfxweş im bi piştgiriya wan û bi wî awayî ku min pêşwazî dikin wextê ez tême wê derê û bi rastî ferq û cudabûna zaravayên me nîne. Her çend min cemawerê kurmanc û behdînî hebe min ewqas bêhtir jî yê soranî hene. Ez bi hinê gelek kêfxweş im û ferq û cudabûn nîne û ez ê bi hemû zaravan jî bistirênim. Gelek baş e. Te li ber stranekê taybet bo Silêmanî çêkî an hîç tiştek heye ku taybet bo Silêmanî çêkî wekî şolê hunerî? Wek hûn dizanin min gelek stranên şahiyî gotine yên soranî yên hem hunermendên nemir hem jî stranên nû û nav wan de jî gelek navê Silêmanî hatiye bikaranîn û min gotiye jî bes straneke xweş hebê bi navê Silêmanî ekîd ez ê wê jî çêkim û hêvîdar im hingî jî bi dilê wan bêt. Zor baş e. Hendek car gelek cara digel kiçeke tu derdekeyî kenî. Belê. Te bernameyê nû berhemê nû hene digel kenî. Belê. Kenî hez çi stranê te dikat te çi heye bo kenî? Rast e. Kenî bi rastî zarok gelek muhîm e ji bo dayikeke. Û kenî jî ez dixwazim bi rastî ku bi dilê wên jî bê wextê ez wê derdixim an stranekî digel min dibêjê an wê bi xwe keyf bi stranekî têt. Ji ber hindê ya kenî ne wisa plan kiriye bes wextê hejê kir û xwest digel min derkevê an stranek li ser zimanê wê ma keyfa wê jî jê re hat ez ê bi wê re bistrênim û heke daxwaziya wê berdewamê hebê ekîd ez li pişta wê me. Gelek baş e. Nûtirîn berhemê te çi ne? Va dûma hîkan te şo li ser çi kiriye kengî stranekê dî nû bila dikî? Belê. Wela di nêzîktirîn dem de min straneka nû heye bi navê Kuriko ku ji dengê mamosteyê nemir Erdogan Zaxoyê min golê bûwe û ez ê pêşkeşî guhdarvanên xwe yê ezîz bikim van nêzîkan de çaverê bin. Di kotayî de çi peyamek tê bo Kurdsat? Ez gelek spasiya we dikim. Hêvîdar im her tim di xizmeta xelkê xwe de bin û hunerî biparêzin. Dest xweş bo hatina we.